شاندکه انجمن اجتماعی کردی لسوریه و دیوید براونشتاین جگری شاندەی ئەمریکا ji bo Sûriyê li Hewlêrê civiyan. û di civînê de rewşa siyasî li Sûriyê bi giştî ya Rojavayê Kurdistanê bi taybetî hate gotobêjkirin. Di roja yekşemê 19 Nîsanê, şandeke encumen encîmaniya Kurdî li Sûriyê pêşwazî lê David Brownstein cêgirê Şandeyê Emrîkî Taybet ji bo Sûriyê û şanda pêre kir. Şanda ENKSê ji herêk jê Diktor Abdulhakim Beşar, İbrahim Biro, Seîd Umer pêk dihat. û şanda Emrîkî jî herêk ji David Brownstein cêgirê Şandeyê Taybet ji bo Sûriyê û berpirsê beşê siyasî qunsulxaneya Amerîkî de li Hewlêrê Morkan hol û endamê beş mark redmûn li xwe digirte. Di civînê de rewşa siyasî li Sûriyê bi giştî ya Rojavayê Kurdistanê bi taybetî hate gotobêjkirin. û dîtina Amerîka ji çarenivîsa rewşa Sûriyê re û deverên dibin kontrola Hesedê de hate gotobêjkirin. Her di civîna her du aliyan de tekezî li ser wêyekê hate kirin, goşer li Sûriyê rewşa aborî û proseya siyasî li Sûriyê zêdetir alûz dike û xizmeta çareseriya siyasî li Sûriyê nake û nakokiyan di navera pêkhateyên Sûriyê de zêdetir dike. Her wiha behsa proseya siyasî li Cinêfê li ser biryara Encumena Ewlehiya Navdewletî 2254 jî hate raxwestandin. Her di civînê de li ser bijardeya siyasî ku her dem ji aliyê rejima Sûriyê vetê helbijartin, ku astengiyan li pêşiya proseya siyasî durust dike hate behskirin. Şanda ENKSê di civînê de ji aliyê Emrîkî re tekez kir ku ew guhartina demografiya ku li deverên Kurdî tê kirin, bi tu rengîn naypejrandin û ew vê yekê red dikin. Derbarê dîtina Amerîka ji rêveberiya Herêma Rojhilatê Feratê re, şanda Amerîkî got ku divê nûneratiya hevbeş û hevbariyeke rastteqîne ya hemû pêkhate û aliyên siyasî di rêveberiya wê herêmê de hebe û tekezî li ser giringiya beşdariya ENKSê rêveberiya herêmê de jî kir. Her wiha di civîna her du aliyan de şanda ENKSê li ser vegerandina jiyana siyasî û vegera aramiyê koçberan, redkirina guhartina demografî, vegera pêşmergeyên roj û girintiya yeksaniya rêveberiya deverê tekez kir. û destnîşan kir deverên Kurdî taybetmendiyên wê neteweyî hene û divê berçav were girtin. Di dawiya vê civînê de şanda ENKSê daxwaz ji aliyê Emerîkî kir ku piştevaniya mafê gelê Kurdiyên rewa di platformên navdewletî û proseya siyasî ya Cinêfê de bikin.